Silav rêz merhaba ji we. Çend gotinim hene dixwazim bikim bitmenne bes heta tolî vîdeo sêr kin manê hûn bibîsin fikre çi ye. Meyzok di YouTube de heye wextêkê qenotik mesela em bên orta tef'îl bibe yani şurût li YouTube tehqîqê şurût li YouTube yani ê wê hezar müşterek û 4000 saet müşahede û der meyzok ecar cem xudunî qenat ve dibe حقوق الطبع والنشر حقوق الطبع والنشر çi ye? Hîro ez klîpekî çê dikim, ez tê de reh dibim, em mesrefê lê dikim. Ez têm de dixim ser qenatê xwe YouTube. Femanê YouTube heqî min mehfeze kên û kes li ser vê vîdeoyê sêr neke xêrî li cem min. Manê ez fêdê jî bibînim. Kî cem xwe neşir kê? YouTube bi mir dibe filan qenatê vîdeoyê te neşir kir. Tu dixwazî em jê re rakin nako? Lê tikî xeberê pê dî piştî heta heftokê mecal em pê dinê. Xwe rakir rakir ranekin em teblîg dikin jê re. Em radikin. Taban wan neyê mişkîlê di qanûniyê tu de. Taban pir vîdeo hat min neşir bûn. Yani wextê piştî qanûnê min tefî bû pir vîdeo hat hewbûn yani. Ekedim pir qenawata vîdeo tên birine. Ferabû min giştik yani min mehlê danê heta heftokê û Vê klîpê tolê min çêkirê 2020 novî stronê 2020 wê ser salê 2020 min çêkirî. Piştî du roj min ser kir sê çar qenawata do xistî cem xwe yanî. Min ji qenatê min birine çûn cem xwe neşir kirin. Rabû min jî min wek xeyarê ê dudiyê yanî ne ê fewren ino bil hezif kin ê dudiyê ino mehlê heftokê Xêra we bê vî vîdeoyê hezif kin. Ge hûn hezif nakin jî hefta din êkê tomatîkî yên bend bê yanê. Yani YouTube ke tesîr bi qenatê gende bibe. Qenata gişt ku hezif kir yekî tenê hezif nekir. Piştî wê bi piştî bend bû yani piştî wek blok yani ji min re yazmîş kir ku foq me em nidamek. Em temel alêne bilagat. Manê xotrî vê şurê me vîdeo çêkir. Ala şu am tedamnî ser çi tu me dam dikî. Ge ê te roste te robetê qena te robetê vîdeo bibiro te biçe ser Facebookê xwe doxistin. Te rokê tiştek min ser Facebook da nexistî. Te rokê tiştek min ser Instagram da nexistî. Te rokê tiştek min şorek li ser min yüzmüşî nekirî. Te rokê şorek ser xas xeyo ser xas xas. Te ji ber negotî saet xweş. Te qena vîdeoyê min dibî darî ser YouTube qenatê xwe YouTube da dixinî. Te mir dibe te deam dikim. Hebî tu ne min deam dikî. Te mihtewê min biriye te rî fêdê jî bibînî. Ê te rast e te yê doxisto te qenatê min li cîkî din neşir kiro. Me te fêde li min bikiro. Me te deam bi min da. Yani ne bes e ne bes e wan ji pişt kirîfid me wan bûn milyoner. Rast dibe. Taban ne milyoner bes pişt kirî pişt kirîfid me We koşê pero kişand. Li pişt Hecî Nêsir, li pişt Mistefî Nêsir, li pişt Mihemed Bilko we we qenewate di we dinya xera kir. Dinya xera kirin qenewate di we. Bi milyona muşahedat ji we re hatin. We karek nekirî ha. We karek nekirî. We herekî ji xwe re qenatek çêkirî. Mihemed Bilkoyê vîdeo xwe daxê ser Facebook hûn ê herin wê vîdeoyê download bikin tirq wan çekin ser YouTube. Û muşahedatê werin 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 100,000 200,000 300,000 muşahedê. Her vîdeo 100 euro, 150 euro, 70 euro, 80 euro. Û ê Hesênî Hacî ne ser nefs el-emr. We ti we ti ti zirne Hesên û ti hifle Hesên we nehîşt û we li cem xwe neşir nekirin. Hesên li ku derê digot têt we dodixist ser YouTube. We rokê telefon Hesên kir we we got Hesên were xeyo were vîdeo vîdeokî te li cem me gihîştî 100,000 muşahedê. 50 euro kar kirî. Xeyo were hoş te re 50 euro. We rokê we kir. We rokê telefon Mistefî Nêsir kir we got were xeyo mistê hoqo kirîfid me giştik zirnecî me giştik. Bi awatêfê xelkê win dilîzin win win tiştî Efrînî û tiştî milet pê hatî girêda û bibin herin doxin ser qenewatê xwe û fêdê jî bibînin û ha bikin tolî jî hûn ê werin ber bê foq me em nedem te ser çi te çi dem kirime ha û ge em jî fenonet me hunermendid me ê Efrîn ge yek jî ya em însan kî museqef bê ne şert fenom bê însan kî museqef bê însan kî sadiq bê derkevê bibê xeya min hîro min karek kiriye ez dixwazim hûn werin demê min vî karî bikin manê ez kê vî karî bikim xizmetê miletî Efrîn ew xizmetê fuqara xeyo ez kê perê ji vî karî werê ekê bikim xizmet Were were bibin tu bi navê Efrîn tu ticaretiyê dikî. Lê vayî li ser YouTube hoqo zirna û hoqo tembîr û hoqo tişt belo kirî û hoqo pere jî birine. Heva ne ticaretî ye. Heva ne ticareta min vê Efrîne. Ha? Hûn kî hûn kî bi vê meselê hesîne? Hûn kes pê hesîne? Têk hev ku derê çike Mihemed Bilko 100,000 qenat û vîdeo Mihemed Bilko dostine û giştik jî pera dibin ji pişt. Bêjim çike Hesînê Hecî Nêsir Neslan bir. Zirna Efrînî Mistey Nêsir filan bêvan Heyderî Nêsir çitil zirne hebê koşê pereş bişkişandine. Ne te teswîr kirî, ne te secilandî, ne te li wê heflê hebû, ne îşî te pê heye. Te bes mucerred te li derekê dî, yekî neşir kirî, te çû anî hat, te suret gewirî, te ew zirna kirî û te bela kir, te pereş biş birin. Em ticaretî bi navê Efrîn dikin, wextê em em tiştekî dikin, tiştekî fennî em dikin, tiştekî museqef em dikin, ê me ticaretî ye. Bes vane dike 100,000 qenat çêkirinî û û yek sewt Efrîn, yek jî Eganî Efrînî ye û Ecmel Eganî nizam çîk û û giştik jî bi navê Efrîn. Giştik jî bi navê Efrîn. Ê vana ne ticaret bi navê Efrîn e. Ev vana ticareta bi navê Efrîn nekirî. Bes ê me me ticareta bi navê Efrîn kirî. Bêkure lehwal em çiqa bibosin em çiqa em em pir dibosin bes boş. Lilesef. Yani orta bi me re giştî viderê boş. Tu nikonî tiştekî bikî yê bi te re bê. Yekê bê sîqetê min pê tune. Lo te sîqetê te min te te ceribandime. Yekî bibê terwîj ji xwe re çêdike. Li hebîbî bilo terwîj bêjî çi mişkile heye yani. Tane me bi hedefek însanî wê li mişkilê. He, vayî genovî Efrîn kirî ser qenatê xwe YouTube û pê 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 bi 10,000 euro dolar kom kirin. Hewa ne ticaret bi navê Efrîn e. Ji pişt Mihemed Bilko, ji pişt Heysem Bir, ji pişt Hesînê Hezînê Ser û pişt filanî û pişt bêvanî giştiko. Ê vana ne ticaret bi navê Efrîn e. Bes ê me ticaret bi navê Efrîn e ne. Ê me tenê ticaret bi navê Efrîn e. Saeta we xweş.